Silav ji te û mêvanê te ji temaşan hêjar. Na tev gişî digire ne du tarafa tenê digire ne kesê yan PYD yan partî û PKK gişî digire. Ev çend sal Kurd dijî hevdû xweşkayî kar dike, ragihandin Psîkolojiya birakujî di nav xelkê de ava kiriye. Tiştek dijî ev rûdawê îro hat kirin, tiştek dijî wê na Kurdan nekirî bi rastî û ne qiyadeyên li gor li gor ev rewşa mentiqa giştê de ye. Qiyadeyên wilo karibin kontrola van rûdawa bikin derneketin di nav me de. Siyasetê kevnin, siyasetê kevnin mixabin, berdewam dibin, millet dibe qurbanî ji van siyasetê şaş re. Berê me me got û berî çend salî me got no ana taybet di Rojavayê Kurdistanê de bingeha şerê birakujî tê danîn. Di psîkolojiya xelkê de bingeha şerê birakujî hatibû danîn. Çawa bingeha şerê birakujî li Rojavayê Kurdistanê tê danîn? Ragihandin, ragihandinek di destê hêzê menî ê siyasî de ne, ragihandinek gelkî xerab e, xelkê xwedî dike li ser li ser fikra gi dijî hev bin, gi hevdu wekû dijmin bibînin ne du terefê siyasî bibînin. Yani gi tu bişopîne Çawa li ser hevdû dinivîsînin, gotina a herî yekem gi bi kar tînin gotina xiyanet, her du teref hevdû xiyanetkar bar dikin. Du beramber vê zihniyeta genî, vê zihniyeta xiyanetkar zihnetekî bedîl çênebûye. Yani gi dibêjin çima rewşenbîr gotina xwe nabêje, ku hêz hukum dike ana mixabin ey hukum dike hêz hukum dike. Û cehlek mezin ketî nav xelkê de diriye ragihandin re, ragihandin bi giştî kesî bi nav nakin, lê wek mekîneyekê mezin e cehlê dixin nav xelkê de, nav psîkolojiya xelkê de ki îdeolojiya siyasî bibe pênaseyekî dijî dij be yek. Evaya gelkî me zanîbû çê bi kî kî terefê şerê hevdû dike, ev nav ji mir ne gelkî giring in bi rastî. Rûdaw wekû xwe giring bû, rûdawaya me zanîbû wê çê bibe. Mixabin em nikarin wê bisekinînin jî. Yani hêzek tune, hêzekî eqlanî tune ji dervî ew hêzê gi çek di destê wana de, sîlah di destê wana de kari kontrola vî çekî bike. Wek çawa rewşa Sûrî ê kari kuştinê bike ew hukum dike di mufewedatê Cinêv wana de, di nav Kurda de jî nefsa çîrokê çêbûye. Tu dibêjî ku me zanîbû wê tiştekî wiha çê bibe. Gelo di dema borî de yanî nîşanê wê çi bûn? Çawa we zanîbû wekû çavdêrên siyasî? Nîşan pir bûn. Yani yek taybet li yani evaya dirêjbûna rewşa di Rojavayê Kurdistanê de. Hêza gi li Rojavayê Kurdistanê hukm dikin nikarîbûn karakterekî siyasî di hundirê xwe derxin. Dikaribin du gotinê diplomasî bi terefê din ê siyasî biaxivin. Ne wek mesela ana HDP li başûr li li Bakurê Kurdistanê HDP karîbû hinek karakterê siyasî ji nav xwe derxin ki zihniyeta wana ne eskerî be. Li Rojavayê Kurdistanê zihniya eskerî ew karê siyasî dike. Evaya di tarîxa ti miletî di çê nebûyî ge însanê eskerî karê îdara melefê siyasî bike. Rojavayê Kurdistan di bin vê rewşê de ye. Evaya îro li Şingalê çêbû sebeb wê li nuqteyekî din jî çêbibin talema ev zihniyeta hanê berdewam e û hevdû qebûl nakin û bi psîkolojiya hêz di destê min de ez karim te îbade bikim, ez karim te te nefî bikim. Ev ev dihêle kêş yani mişkile berdewam bi wek vî rengê hanê û ihtimal e ihtimal ana ev rûniştina wana bigin netîceyekî pişkî bêhna xwe fire bikin şer bisekine. Lê ev ne mana wê nayê wê şer bisekine. Çareserî çêbibe di demekê de ku niha li hevdû rûniştine. Ev rûniştina hanê ev ne çareser e. Ev rûniştina kirinin wê belkî şer bisekine lê ne çareser bike. Çareserî çawa ye? Çareser ne ji cem vana dest pê dike. Ev ê gil hevdû rûniştin çareser ne di destê wana de ye. Çareser di destê di destê çawan bêjî yanî mişkile li cem me dezgehên sivîl çênebûne û rê neda wana dezgehên sivîl çêbin û rê neda neda em bêjin tefkîra tendurist têkev nav ragihandin du bigê xelkê. Ji ber ragihandinê Kurdî jî mixabin bû bû imtîdad ji ji îdeolojiyê ehzaba re. Baş e, tu dibêje ku dezgehên civaka sivîl çênebûn bi awayekî baş piştî pênc salan ji şer nehat avakirin. Aya welatî çawa wê bikaribin cihê van dezgehên civaka sivîl bigirin ji bo ku çareseriyeke ji rewşa niha re deynin? Ez ê ez ê bihawîn pirsyara te ji nivre siyaxe bikim. Kerem bik. Em ê çawa çawa alternatîvekê siyasî jî ava bikin di hundirê navçeyekê de tê tê herekirin li ser esasê zihniya ceng, zihniya herbê. Okay? Bi vî rengê hanê em ê em ê bihawilin bifikirin. Ev navçeya hanê çawa di mantiqa erebî de çawa çawa rêgirekî mezin hebû beramber tiştên tendurist bê avakirin di nav Kurda diş ew rêgeya heye. Ne ji berjewendiya hêzên me nî eskerî ne, ke hêzekî siyasî ser esasê damez bê damezrandin ser esasê zihniya muesesata bê avakirin. Baş e Kek Samî, di destpêkê de te got ev wekû encama nakokiyên di navbera Tevdem û Enekesê ji aliyekî ve, di navbera Partî û PKK'ê de ji aliyekî din ve, lê hinek tiştekî yanî nerîneke kûrtir li wê yekê dinarin, vê yekê ji lo mestir dibînin ku dibe ew pirsgirêka di navbera Îran û Tirkiye de be ku Îran jî di riya Şingalê dixwest derbasî Sûriya bibe, ji Sûriya nêzîk bibe, di heman demê de Tirkiye jî hewl yanî hewl dida ku bibe rêgir li ber. Aya tu vê axaftinê heya kî ji astê rast dibînim? Bi rastî beşek jê rast ji ber tevdem beşek ji menzûma PKK re enekesê beşek ji menzûma partî re ev du hêzana jî beşekin ji hilfê nêvdewletî ê Îranî ê Tirkî ji ber mişkila mezin li cem Kurda no Mefhûmê dijmin li cem me gelkî paşova jî ye, li hevdû yanî ne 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 durist e, ne ne rûn e, ne safî ye. Dijminê PKK helîfê hêzekî din ê Kurdî ye. Te nas kir? Dijminê meselen partî wê helîfê hêzekî din be. Ji ber wilo stratejiyê hêzê Kurdî jî hevdû nagire. Yani dijminê me ne safî ne rûnê kîjan her hêzek Kurdî dijminekî wê cuda heye û ew dijmina helîfê hêzekî dinî Kurdî ye. Fe tim em yani wekû Kurd wekû wekû hêzên Kurdî tim em em beşekin ji ji stratejiyê hêzê mezin gi şerê hevdû dikin. Evaya evaya rast e mişkila wê ne em nikarîbûn xwe rizgar bikin ji wan stratejiya. Em nikarîbûn hêze em stratejî Kurdî ava bikin ne gino em hêze Kurdî yek yek hêz ava bikin ne stratejî Kurdî netewî ava bikin nehat avakirin mixabin ma ew berjewendî hizbî hukm dike bi ser hemû tiştî. Lê her çend bi hêzên Kurdî wekû hêzên demokratîxwaz, azadîxwaz di nav cîhanê de hatibû naskirin ji ber vê yekê jî hemû welatan piştgirî û piştevaniya wê dikirin. Taybet di warê serbazî û çekan de yanî tiştê ku ew bûyera ku îro hat rûdan karîgerî bandorekê xirab li ser alîkariya navdewletî ji bo hêzên Kurdî nake? Yani gotina demokratî û sekularîzm û elmaniyet kam van van çîroka bidin alîke vana ne rast ne vaya propaganda yê tenanet Medyayê xerbî jî li gor berjewendiyê xwe bi kar tîne. Bes derfetekî mezin rast hebû, derfetekî mezin hebû li Rojavayê Kurdistan. Heft feylesûf li ser Rojavayê Kurdistan nivîsandine. Hecmê data ag li ser Kurda ket ragihandina cîhanî de di van çend salê bihurî de ti carî ew ew tişteya neketî nav ragihandinê lê ka me çi kir jê? Yani me çi fêde jê kir? Di du gotinê karakterekî siyasî dernakev ji Rojava Kurdistanê ji wan hêzê hukm dikin Rojava Kurdistanê du gotinê diplomasî nizanin nizanin xweşkayî bêjin. Fe negelkî taban ana berî berî vî şerê hanê raportin derdikevin ji merkezê dîrasata wedayê Rojava dişopînin û dixwînin dixwînin dibînin no Hêzek sekoler me lê totaliter jî. Van gotina jî ser me dibêjin. Di eynê kat dibêjin suretê keçikê menî Kurda bilind dikin vana hêzekî dijî İslamê lê dijî Daeş. Yani mewduayê wana negelkî rûn evana wekû hêzekî medenî me wesif bikin. Ev şerê han wê derînin din derînin xerab pîstir wê bi ser me vekin bi rastî. Belê kek Samî yanî li her cihekî be li her welatekî be dema ku hêz tê guhertin divê li gorî rêkeftin û îtîfaqiya be. Ev yek çima di nav Kurda de tune ye? Çima li Kurdistanê ev yek tune hemahengî di navbera hêzên Kurdî de tune ye? Vediger ser pirsyara te pêş a vêna wexta me got no dijminê me ne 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 sarîh e bi me re. Em dijminê me dijminê hêzê Kurdî ne sarîh e. Helîfê hêzekî din e. Fe tim tişt veşartî tê kirin, tiştek eşkere dibe waqeek û tiştek veşartî tiştin din in. Lê em em heqîqata halfatê Kurda em nas nakin. Tu wekû çavdêrê siyasî çawa pêşbiniya pêşerojê dikin? Mixabin pêşerojekî ez ez baş nabînim. Ez zanim riya wê çi ye. Yani berî çend salek ez ê wek berawirdekê biçûk çêkim ji bo gotina me bê fêmkirin li cem xelkê. No berî 2004 te raportê tin geşepêdanî a mirovayî a UN û a Camiya Dwel Erebî derxistin. Kurt zor bi kurtî nivîsandibûn. Ino ev navça hanê ber û xerab diçe, berî demar diçe û esbab ji danîbûn li ber filan tişt filan filan tiştî. Dû duşî rê rêge çareser ji danîbûn. Lê ew nivîsandina ya ew raporta ya nebû beşek ji stratejîya wan hêzê hukm dikin di vê navçeyê de û neket nav xelkê de fe hûn vî şerê ana dibînin û ev kuştina giçê dibe û ev hemeciyeta ketî mantiqê de heme tiştê xera kirin. Temamen Kurd jî. Em çi qeysî binivîsînin, em tehlîl bikin, em çareser jî binivîsînin, ew nivîsandine, ew tehlîle, ew çareser çi qeysî eqlanî bû û li gor berjewendiya Kurd dabe bi giştî nabe nabe waqe, nabe akt. Hêzê Kurdî rê nadin gi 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 tiştek çê bibin ne li gor berjewendiyê wanî tesk bin ê hizbî bin.